Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer. Hûn, ez, tu, hûn, Kurdin. Ew, Kurdin. Ah. Vallahi xuya îro dinya gelek xweş e. Ne kê dibe dinya xweş e? Kî dibe? Ez dibim. Li esmana temaşekê te bizanî ka were were. Ez ê herim Were. bajarê ve cakêta xwe jî bigirim. Baran dibare. Baran. Baran dibare. Barana çi kuro? Were. Meteoroloji war dibe baran Kura de ka were. Meteoroloji ne bece ka were? Binere. Ka baran. Baran iş ku debe? He? Tina bini sahiye. Erê rast e sayî. Yek awrcî tuneye. Tina bini. Temaşeke. Ka awr. Baran iş ku bebe? Tav heye rast e. Eri tav heye baran tune. Nihatun elê saetê şuntur ve baran dibare. Saate gidi baran dibare. Erê. Kiş tera gotiye? Meteoroloji war dibe. Meteoroloji. Erê. Ha. Televizyon jî war dibe. Televizyon jî. Hemû dara dikin TRT rast dibêjî. Başa. Ki Anladım. televizyonu olsa da bece ka were. Kuro hemû televizyon Kura de were eş tera bibêjim. Kalwê wêneyê temaşeke. Ew çi ye? Baran e. Baran e. Erê. Baş. Baran e. Awre. Nekkirim baran e. Baran e. Başa. Ew adin çi ye adı duya? Ha? Tav e. Ha. Wêneyê adı duya tav e. Erê tav e. Tav. Ango baran tune ye. Ne olsa? Li ser weyneyê werge. Erê. Rastî heye. Ha. Rastî heye. Nihatun elê saet şuntur ve tê baran heye. Baran heye. Başa. Wêneyê sisyan temaşeke bawer. Çi ye? Wêne siyan berf heye. Ha. Berf heye. Ne olsa ye? Erê. Berf heye. Berf heye. Başa. Ew wêneyê dî çi ye kabinêre? Wêneyê çaran. Vay. Ew ji tofan e. Tofan e. Erê. Ba ye. Ba. Tamam baye. Ba be. Erê. Ba ye. Tamam benim baye. E. Yani li ser wêne werge. İro baran tune. Koro baran tune. Ka baran. Meteoroloji Wêne. war dibe. Televizyon war dibe. Li radyoyên dibin baran e. Tene tu dibêjî tune ev mebe. Ez dizanim çima tu wisa dibêjî bawer. Çima wasa dibêjî? Televizyona Tirka temaşe dikî, radyoya Tirka dibêjî. Ji xwe tê wisa bêjî. Kuro tucar ihtiram meke. Ez tucar televizyona Türka temaşa nakim. Başa. Çima tu wisa dibêjî nexwe? Ka li meteorolojiya Kurdan temaşe bike. Çi dibêje? Çi dibêje? Başa. Li ser Mehabadê çi dibêje? Ka temaşe bike. Kuro rastî li ser Mehabadê baye. Li ser Merdînê berf e. Li ser Amedê baran e. Baran e. Li Qamişloyê tofan e. Tofan e. Li Dêrsimê jî kevir dibare. Kevir dibare. Av wêne wer dibe. Nizam televizyona te wer dibe. Meteorolojiya te kê çi dibêje bila bêje. İro Amedê baran dibare. Natune saetî şuntur hetibe. Televizyona Tirka jî çi dibêje? Çokê min têjin ez zanim baran dibare. Televizyona Tirka jî çi dibêje bawer? Çi dibêje bila bêje. Her dem dibêje li Kurdistanê, li hemî herêmê Kurdistanê tav e. Baran tune, berf tune, ba tune, tav. Hemî tiştek tune. Her dem tav e. Erê rast e. Xwara her tişt tu baş zanî kesek din nezane. Gotina te gotarî dikim her dem li ser min berf e, baran e, kevir e, baye, tofan e. Nabire min ez dîsa çakêta xwe bigirim çi dibe çi nabe. Ez harim bajarî. Kuro ne baş. gotina mine. Ez meteorolojiya Kurdan temaşe dikim. Neyan Tirkan? Tamam. De her. Didi her. Temaşa ke. Li mal bimîne tişt Her. İroş eme fêr bibin yan jî eme hîn bibin bê mirov çawa behsa rewşa hewayê dikin. Rewşa hewayê. Erê. Rewşa hewayê. Bayê. Yani ba, baran,
berf, Brusk. brusk, pûk, em van tiştan çawa bi Kurdî dibêjin. بله Em dîsa lêkera bûyînê bikartînin ji bo van tiştan. بوین Em dibêjin gava ku dünya xweş be, em dibêjin çi? Em dibêjin tav heye, تاو هیه dünya sayiye, Dünya ezman sayiye. sayiye, Ezman sahiye. awr tuneye. او تونیه Eur tuneye. İja mirov şevdû dipirse, mirov dibêje dünya çawaye, دنیا چاویه Dünya çavaye. mirov dibêje dünya xweş e. دنیا خوشه Dünya haşe. Bi kurmancî ew peyva dünyayê ne ji bo dünyayê bi xwe tê gotin. Carna gava ku mirov behsa rewşa hewayê bike, mirov nabêje hewa xweş e. Mirov dikare wê jî bibêje. Xelk ji mirov fehm dikin gava ku mirov wiha bibêje. Lê heger mirov bixwaze rast bi Kurdî bipeyve, bi kurmancî bipeyve, hingê mirov dibêje dünya xweş e. دنیا خوشه Dünya haşe. Yani tav heye û ne baran heye û ne jî berf. یعنی سایه Tav heye, Tav dünya heye. xweş e. Tav heye. Dünya haşe. Berfu baran tune. Lê gava ku ewr hebin mirov çawa dibêje, Eur hene. erê mirov kare bibêje ewr hene. Lê mirov dikare wiha jî bibêje dünya ewr e. دنیا اوره Dünya evre. Gava ku ewr tune be mirov çawa dibêje, دنیا نه اوره mirov dikare bibêje dünya ne ewr e jî, lê mirov dibêje dünya sayiye. Sahiye. دنیا Yani ezman سایه sayiye. Yani valaye, bê ewr e. Be evre. Lê gava ku ewr hebe û ewr bingoyê hev bikevin û brûsk jê derkevin, hingê çi dibe piştî wê باران دباره mirov dibêje baran dibare. باران Dibare. دباره Lê gava ku mirov bixwaze neyniya wê bibêje, mirov çawa dike, mirov diyê radike, نایه nayê دانشونوی datîne şûna wê dibe çi? باران نباره Baran nabare. Baran nabare. Lêkera barînê ji bo berfê jî tê gotin. Mirov çawa dibêje? برف دباره Berf dibare. Lê gava ku mirov bixwaze neyniya wê ya jî bi awayê negatif neyniya wê bibêje, mirov çawa dibêje? حتی Berf. برف نباره Berf nabare. Berf nabare. Kalp pê min re dubare bikin. بله Dünya xweş e. دنیا خوشه Dünya haşe. Mirov neyniya wê bibêje? دنیا نخوشه Baş e. Tav heye. Tav heye. Tav tuneye. Bijî. Gava mirov neyniya wê bibêje heye tuneye. Yani bi İngilîzî to have. Bi Fransî avoir. Normal di zimanên din de ji bo tavê, ji bo hebûna tavê ev lêker nayên bikaranîn. Lê bi kurmancî gava ku tav xuya dibe, mirov dibêje tav heye. تاو هیه Dünya germ e. دنیا گرمه Dünya germ ne germe? Na, neyniya wê çawa tê gotin azad? Germine. Mirov dikare wiha jî bibêje. Dünya germ nîne. Lê germ nîne, mirov yan dikare jî bibêje dünya ne ne germe. germe. Her du jî rastin. Ha ne germe? Dünya ne germe, dünya germ Germ nîne. Tav heye, tav Tav tuneye. tuneye. Lê mirov dikare bibêje jî تاو نینه nîne. Tav nine. Ew jî rast e. Gava ku tav hebe, dünya çawa ye? سایه Haşe. خوشه Dünya xweş e. He. Lê dünya germ e jî ne wa? Germ e. Germe eri. Dünya germ e. دنیا گرمه Lê gava ku berf dibare dünya çawa ye? دنیا Xarabe. ساره Dünya nexweş e erê, lê dünya sar e. Sare. ساره Dünya sare. Lê gava ku mirov bixwaze neyniya dünya sar e bibêje, mirov çawa dibêje? دنیا نه ساره
Dünya jî sar nîne. Ew jî dibe. Dünya nexweş e, dünya Ne sare? xweş e, dünya sar e, dünya ne sar Ne e. sar e? Dünya sar e, dünya sar nîne. Baş e? Baş e. We fam kir. Ne fam kir? Kî fam kir? Wallah xuya îro dinya gelek xweş e. Ne kê dibe dünya xweş e? Kî dibe? Ez dibim. Aha. Li esmana temaşekê te bizanî ka were were. Ez ê herim Were were. bajarê ve caketa xwe jî bigirim baran dibare. Baran. Baran dibare. Barana çi kuro? Were were. Meteoroloji var dibe baran Kura de ka were were. Meteoroloji ne bece ka were. Binere binere. Ka Binere. baran. Baran iş ku be? He? Tina bini sahiye. Eri rast e sayı. Yek avr tuneye. Tina bini. Temaşeke. Ka avr. Baran iş ku be? Tav heye rast e. Eri tav heye baran tune. Nehatun eli saate şuntur ve baran dibare. Saat gidi baran dibare. Eri. Kiş tera gotiye? Meteoroloji var dibe. Meteoroloji. Eri. Ha. Televizyon jî var dibe. Televizyonji. Hem dara dikin TRT rast dibe jî. Başa. Ki Az televizyonu olsa da bece ka vere. Ka vere. Kuru hem televizyonu var. Kura da vere eştera bebecem. Kalwe wene temaşeke. Ew çi ye? Barane. Barane. Eri. Baş. Barane. Avre. Ne görün barane. Barane. Başa. O adın çi ye adı duya? Ha? Tave. Ha. Başa. Wene sisyan temaşeke bavar. Çi ye? Venasya. Berfeye. Ha. Berfeye. Ne olsa ye? Eri. Berfeye. Berfeye. Başa. Ew wêneyê dî çi ye kabinêre? Wêneyê çara? Vay. Ev jî tofane. Tofane. Eri. Baye, ba. Tamam baye. Babe. Eri. Baye. Tamam benim baye. E. Yani ser vene verge. Yürü baran tüne. Koro baran tüne. Ka baran? Meteoroloji Avene. vardı be. Televizyon vardı be. Radyo yendi ben. Barane. Tene tüde be. Tüne eve mebe. Başa, li ser mehabade çi dibêje? Ka temaşa bike? Kuru. Rastil ser mehabade. Baye. Ser merdini. Berfe. Ser amedi. Barane. Barane. Kamışloye tofane. Tofane. Desmecik kaverdi bare. Kever dibare. Av veyne vardı be. Nazam televizyonata vardı be. Meteorolojata. Keçi de beje bla beje. İro amedi barandı bare. Ne yaptığını saat için türeti be. Televizyonê Tirka jî çi dibêje? Çok emin teşin ezanım barandı bare. Mane kurdi, sabuname. Mane ne ya?